evinde tuttular. Çünkü kadınların iradesini kırmak istiyorlardı. Ama durmadınız, yılmadınız. Sokakları, meydanları terk etmediniz. Direndiniz. Kutluyorum sizi. Herbici. Dvi waride me destpêkeke biçûk pêkanî. Çanda şer û pevçûnê herî zêde li dijî jinan dimeşê. Têkbirina vê çandê dînamoya têkoşîna me ye. Rihê vê serdemê serdema siyaseta demokratîk e, zimanê vê serdemê jî zimanê aştiyê ye. Banga aştî û civaka demokratîk de heman demê de ji bo jinan Rönesans e. Ez jinê ku guh didin banga min bawerî bi jiyana hevpartînin bi eşqa me muzîn bi eşqa derwêşê evdê yan lûjen silav dikim û heştê ajarê roja jinên ketkar ên cîhanê pîroz dikim. Bi silav û hezkirinên xwe Abdullah Öcalan.